Bi rastî wekî 27 Adarê em ne tenê wekî şanogerên Kurd em ne tenê wekî rojekî cîhanî lê dinêrin. Her wiha ji bo bîranînê Şehîd Yekta Herekol jî em bi taybet dinêrin. Ji bo wê jî yanî me çalakiyên xwe îsal çêkirin ji bo bîranên Şehîd Yekta. Her wiha li bajarên Dêrikê me dest pê kir heya nîv Hesekê em ê biçin. Her sal yanî festîval em çêdikin. Salekê festîval, salekê çalakî, salekê festîval, salekê çalakî ji bo derfetên ku dest pêşa me hene em hewl didin tiştekî wisa çêbikin. Ji xwe wekî Şehîd Yekta hinekî ser jiyana wî biaxivin. Şehîd Yekta ji bo şanogerên Kurd yanî wekî pêşengekî ji xwe re dibînin. Yanî kesayetekî gelekî bandor li şanoyê Kurdî kir, li lîstikên Kurdî kir. Yanî bi rastî ez dikarim bêjim Şehîd Yekta ji bo wek dibêjin mewqifekî mirovî jî kir ji bo Kurdan. 2004an de ew komkujiyê li Qamiş li stadyumê çêbûye û ew êrîşên ku li ser gelê Efrînê çêbû 2004an de ji aliyê rejîma Beis de. Şehîd Yekta xwest bertekê vê tiştî bi awayekî xurt bide. Ji bo wê jî li bajarê Helebê şekir li zarokên Helebê belav kir û di wesayeta xwe de jî nivîsand, Heger hûn şanoyekî bilîzin, piştî şano jî şekir li zarokan belav bikin, li temaşevanan belav bikin û di roja bîranîna min de jî şekir li temaşevanan belav bikin û şano bilîzin. Ji xwe û dû re agir bi bedena xwe xist li qada Sadullah Cebilî, qadek bi nav û deng li bajarê Helebê. Û ew jî bû wek dibêjin ino tiştekî bandor ji bo lîstikvan, nivîskar û derhênerên Kurd. Û ji bo wê jî yanî piştî Şoreşa Rojava dest pê bû, êdî ew festîval ji bo Şehîd Yekta wekî tiştekî bi bîranîn me û bi rêzdarîn ji bo wê em çêdikin. Li bajarê Qamişlo ew festîval tê darxistin.